Şehîdên me tekoşîna ronahê rêya me ne. Komploya 15 Sibatê ya ku di şexsê Rêbertî de li ser tevahiya gelê Kurd hatî pêkanîn, ji aliyê hêzên hegemon ve hatî pêkanîn em şermezar dikîn û li hemberî berxwedana Îmralî yê ku ev 27 sal in dikeve 27 saliya xwe de em bejna xwe li ber keda wê û berxwedanê wê ditewînin. Hevalên hêja û gelê me yê biromet. Wek hemû heval jî dizanin hêzên hegemon yên ku li dijî azadiyê ne, yên ku tehemula wan ji bo azadiyê tune ye, rêbereke weke Rêber Apo ya ku tenê armanca wê azadiya gelê hemû bindest in, bi vê yekê ketibû rêyekê. Ev hêzên hegemon yê ku tehemula vê yekê nedikirin û azadî li dijî xwe didîtin, li hemberî rêbertiya me komployekê nav îxanet mirov bikare binav bike bi îxanetî li ser rêbertî da pêkanîn. Ji nehê cotmehê bigire heta 15 Sibatê rêbertî di rêyekê azadiyê de bû. Lê tu welatên cîhanê rêbertî weke mêvan ji xwe re qebûl nekirin. Herî dawî di 15 Sibatê de Rêbertî radestî dewleta faşîst a Tirkiyeyê kirin. Wek hemû heval jî dizanin Rêbertî bi ketina xwe ya Îmralî weke ji nû ve dayikbûna xwe binase dike. Dibêje ez ji nû ve li wir dayik bûm. Ji ber tî Rêbertî ketina Îmralî di Îmraliyê de weke berxwedaniyekê bê hempa binav kirin. Û di wir de fikrên nû û felsefeyekê nû bi pirtûkên xwe yên ku nivîsandiye ji bo Rêbertî rêyek ji bo gelê Kurd Rêbertî rêyekê nîşan kirin. Ê bi vê yekê jî em weke gelê Mexmûr û taybet jî gelê Kurd bi berxwedaniya Rêber Apo her tim serfiraz û serbilind in. Rêbertî çawa ku rêyekê ji me re dane nîşandan û ji tiştê ku ji me xwestine weke gelê Kurd û Mexmûr divê em li ser vê xetê bimeşin. Rêbertî tenê rêyekê nîşanî gelê Kurd daye. Ew jî rêya berxwedan û di oxira wê de eger canfedayî şehîdketin jî hebe Rêbertî vê rêyê fedayî gelê Kurd kiriye. Weke gelê Kurd divê em li ser vê xetê bimeşin. Di vê pêvajoyê ewqa girîng û hesas de dinya ku li çavê Rêbertî temaşe dike, li destê Rêbertî temaşe dike, Rêbertî niha di nava tecrîdek giran de ye. Çawa ku dizanin jî çareserî di Rêber Apo de ye, lê hîn mirov bêje gavekê ber bi çav, gavekê ku bi rastî jî Rêbertî bikaribe çareseriyekê ji bo tevahiya gelê Kurd bike, dêxine di nava çemberekê de. Rê ji bo vê yekê nayê nîşankirin. Ev pêvajoya ku her kes dibêje em ê li Rêbertî wê xwedî derkevin û Rêbertî wê ji bo me çareseriyekê bîne, lê weke gelê Kurd jî bi rastî jî di vê aliyê de hinek em hîn sist mane. Divê heya niha me bikariba bi rastî jî ji bo Rêbertî, ji bo azadiya wî ya fizîkî bikariba pêngavekê bidîn destpêkirin û bi rastî jî wê bi fizîkî azad bikiriba. Em jî weke gelê Mexmûr û tevahiya gelê Kurd bi destpêkirina greva xwe ya birçîbûnê ya ku ji bo Rêbertî di 15 Sibatê hatî dîlgirtin de em ê weke pêngavekê ji bo fizîkiya azadiya Rêber Apo bi nav bikîn û em ê bêjîn bi çi şêweyê bibe bila bibe em armanca me azadiya fizîkiya Rêbertî ye û azadiya tevahiya gelê Kurd e. Li ser vê esasê em vê çalakiya xwe bi taybet diyariya berxwedaniya Îmraliyê dikîn û berxwedaniya greva yên ku di niha di li grevan de ne, yên ku di niha di çalakiyan de ne taybet şervanên Rêbertî yên ku niha di tunelan de şer dikin, em vê berxwedanê wan pîroz dikîn û vê çalakiya xwe jî diyariya wan dikîn. Şehîd namirin, şehîd namirin, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Ji bo nû vir rojê ji xwe silavê hurmetê xwe ji here heta Hefsa Îmraliyê min ji serokê û pir re rê dikîn bejna xwe li ber tawînîn. Hediya me çalakiya îrha heta 15 Sivate em ê çalakî devî. Ji bo nû serokê xwe fîzîkiya serokê xwe azadiya serokê xwe. Em dixwazîn serokê me bes e. Em azad bikî, em azadiya we dixwazîn. Dinya hemî dixwaze serok azad bibit. Em jî dixwazî serokê me azad bibe. Dinya hemî serok heye em bê serokîn. Erdogan nihoge milgê aşîtê dixwaze, milgê şer dikit. Milgê ser Rojava tirşînê bombardûman dikit. Ser û çiyan ser gerîlên me bombardûman dikit. Û li milgê dibêje ez aşîtê dixwazim. Aşîtiya hûsa em qet qevîl nakîn. Em em wesa qevîl dikîn bêne darge ewla malgiva siyaseta xwe berdewam bikit ji bo Kurd û Tirkan. Em aşîtî dixwazin ji bo Tirk û Kurdan. Ji hemî her çar parçeyê Kurdistanê em aşitî û azadî dixwazî ji bo serokê xwe em azadî dixwazî. Em dibêjî bila bes xwîna xort û genca birêje, birişit. Bes a. Me her çend xort û genç dayî, me her çend xwîn rihtî. Bawer bike Erdogan çi li xwe bikit, Erdogan Kurda kore nakit. Kurd heta yek pîre jingê wek min dinyayê de hevit tê viriyê dewam kit. Tê vir riyê dewam kit. Tê ji bo azadiya serokê xwe li ber xwe dit. Tê serkeftin ji serokê xwe re xwazit. Çima dinya hemî serok heye em bê serokî? Em ê ji wê dinyayê hemî me serokê xwe dive, me mafê xwe dive, me nasnama xwe dive. Em tiştkî ji Erdogan naxwazîn. Em wi dixwazin nasnama me bide me, azadiya serokê me bide me. Me tiştkî dî ji Erdogan nevit. Em xwîn me xwînrihtin nevit. Me aşotî aşitî dive, me birotî dive, me azadî divit. Me tiştkî dî ji Erdogan nadive. Çima Erdogan hût kit? Ez bonî hingî dewletên dinya dikim. Ez bonî hingî kurdî dinya dikim. Kurdî şerefî namîs. Bila her kes rabe ser piyan, dest bide destê yek, dest bide destê hev. Bila bangazî ji bo azadiya serok, çalakî ji bo azadiya serok. Bila bikit em serokê xwe azad bikî, em serokê xwe rizgar bikî, em ê ji wê dinyayê hemî serokê xwe nêv xwe de azadî bivînîn, em ê ji azadiyekê vê dinyayê de bidikîn. Ez barê hemî dayîko dikim. Ti kes hingî dayîko dilşewitî nînin. Ti kes hingî dilî dayîko naşewitiya. Bila hingî dayîkên tirko, ên kurdo, ên erevo, ên sûriyan, ên hingî derî dinyayê bila rovin, bangozî bikin, dest bidin destê yek, bes ev xwîna zarokên me birişin, bes e dayê, bes e, bes e. Tişta dibêjim ev e, silavê hurmet ji serokê me hingî.